aram bû, dengê tu tang û topan lê nadihate bihîstin. Lê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên ser bi wê ve tam di rojeke weke îro di bîstê çileya sala 2018 an de bi 73 balafirên şer û bi tang û topên xwe yên pêşketî û bi koma xwe ya hezarên çeteyên tundrew êrişî bajarê Efrîna dagirkirî kir. Temaşevanên hêja tam beriya niha bi şeş salan dewleta Tirk a dagirker dest bi êrişeke dagirkeriyê ya dijwar li dijî bajarê Efrîna dagirkirî kir. Gelê Efrînê keç û xortên Kurd yên ku ji çar parçeyên Kurdistanê berê xwe dabûn Efrînê û di Efrînê de berxwedaneke dîrokî meşandin di nava 58 rojan de şervanên azadiyê keç û kurên Kurd berxwedaneke dîrokî û destaneyî nivîsandin. Bi boneya şeşemîn salvegera destpêkirina êrişên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî Efrînê, koçberên Efrîna dagirkirî û di heman demê de şîniyên resen yên kantona Şehbayê li vê derê li kantona Şehbayê li navçeya Fêfîn dest bi xwepêşandaneke girseyî dikin. Hêdî hêdî girseya gel koçberên Efrîna dagirkirî ber bi vê qadê ber bi qada ajotinê ya li navçeya Fêfînê. Ewan di bin dirûşmeya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misogerkirina rizgarkirina Efrîn, Kurdistan û herêmên dagirkirî di bin wê slogan û dirûşmeyê de dest bi xwepêşandaneke girseyî dikin. Temaşevanên hêja weke ku jî dibîne ana koçberên Efrînî girseya gel hêdî hêdî ber bi qada ajotinê ve dimeşe. Koçberên Efrînê yên ku bi darê zorê ji Efrînê hatine koçberkirin niha li kantona niha li kantona Şehbayê dimînin bi taybetî di nava pênc kampên koçberî û penaberiyê de li vê derê tekeziyê li ser wê yekê dikin, dirûşmeyan berz dikin, dirûşmeyan bilind dikin ku ew ê piştevaniya şervanên hêzên rizgariya Efrînê bikin. Heta vegera li Efrînê, heta vegera li warê Zeytûnê ew ê têkoşîn û berxwedana xwe bidomînin. Ev girseya gel hêdî hêdî ber bi qadê ve diherike. Gelê Efrînê, koçberên Efrîna dagirkirî ne di bin dirûşme û slogana azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misogerkirina rizgarkirina Efrîn, Kurdistan û herêmên dagirkirî ye. Hêdî hêdî girseya gel ber bi vê qadê ve dimeşe. Eger em hewl bidin nêrînên zêdetir werbigirin koçberên Efrîna dagirkirî ne. Em ê niha hewl bidin peyamên zêdetir. Em ê niha hewl Em ê niha hewl bidin peyamên zêdetir werbigirin yên koçbera Efrîna dagirkirî ew li vê qadê kom bûne tekeziyê li ser wê yekê dikin ku heta vegera li Efrînê û heta rizgarkirina Efrînê heta vegera li axa zeytûnan ew ê têbikoşin ew ê berxwedaniya xwe mezin bikin. Ev xwepêşandana îro ya girseyî bi sponseriya Meclîsa Malbatên Şehîdan ya Kantona Efrîn û Şehbayê tê lidarxistin. Gelê Efrînê tevî ku ev şeş sal in ji darên xwe yên zeytûnê ji axa Efrînê yê ku bi xwîna şehîdan hatiye avdan dûr in, lê her ew tekeziyê li ser wê yekê dikin. Çiqas sal bikevin navberê, çiqas sal, çiqas dem û dewran di ser re derbas bibin ew ê her li ber xwe bidin heta vegera li Efrînê ev jî hêdî hêdî gel ber bi vê qadê ve gel ber bi vê qadê ve dimeşe. Em ê niha hewl bidin em ê niha hewl bidin peyamên zêdetir werbigirin ji bûna şeşemîn salvegera destpêkirina êrîşên dewleta Tirk ên li dijî Efrînê belê temaşevanên hêja Anha bi vî awayî ye em ê hewl bidin peyamên zêdetir werbigirin. Peyamên girseya gel koçberên Efrînê dagirkirî ne yên ku koçberê kantona Şehbayê bûne li vê derê kom bûne ji bûna şeşemîn salvegera destpêkirina êrîşên dewleta Tirk yên li dijî Efrînê. Eger hewl bidin ber kamîreyê em di weşana belê em di weşana zindî de ne em ê peyamên we werbigirin. Ji bûna eger kerem bikin bên vir ji bûna şeşemîn salvegera destpêkirina êrîşên dijî Efrînê. Peyama we çi ye? Hûn li vê derê kom bûne we di bin dirûşmeya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misogerkirina rizgarkirina Efrîn, Kurdistan û herêmên dagirkirî hûn ê çi bibêjin? Peyamê me gelê me yê nihay hazir wek lehî de ketine qada li hember faşîzma dewletên Tirk. Û çeteyên wên û xaneta malbata Barazanî dibe na ji bazarkirinê na ji vir û tana doza Kurdî gelek da dikeve qada êşê xwe dike tûlhildan û cîhanê re giştî rê dike. Jinên leheng, jinên vê qadê bi cîhanê re giştî dibin. Em hene. Doza Kurdî heye, Kurdistan heqîqet e, Rêber Apo fîzîkî azad bibe, rastî ke tu carî kes nikane vê rastiyê û vê eşqê û vê berxwedaniyê vala biderxîne. Bele gelek spas heval. Eger em hewl bidin peyamên zêdetir jî werbigirin. Beriya niha tam di rojeke weke îro de beriya niha bi şeş salan dewleta Tirk dest bi êrişeke dagirkeriyê li dijî Efrînê kir. Ev şeş sal in hûn li vê derê têdikoşin li ber xwe didin. Ji bo rizgarkirina Efrînê, ji bo vegera li warê Zeytûnê peyamên we em werbigirin. Erê rast e, ev şeş sal in em goçber bin, lê em bi darê zorê goçber bin. Lê ema em roja ji Efrînê derketin heta vê rojê hiro em deqakê ranewestîne û deqakê Efrîn ji bîr û bala me neçe. Sehî em ji Efrînê derketin lê Efrîn her tim di dilê me de jiyan dike û em ê bi hêz û moral vegerin Efrînê ji ber Efrîn Efrîna me ye ne Efrîna Erdogan e ne Efrîna çeta ye ne Efrîna ti kesa ye Efrîn Efrîna me ye. Ger çiqasa însana top ke di Efrînê de bi ci bike texîr demografî çê bike lê dîsa jî em ê wê pêlanê giştî bişkînin bi hêz û moral bi rihê şehîda em ê vegerin Efrînê. Gelek spas temaşevanên hêja ev jî peyam û helwesta dayikan e. Eger em hewl bidin dayik peyamên zêdetir werbigirin ji bona rizgarkirina Efrînê. Peyama we, têkoşîna we ji îro şûn ve hûn ê têkoşîn û berxwedaneke çawa bimeşînin ji bo vegera li Efrînê bi taybetî te şaxên zeytûnan girtine wêneyê hevalê şehîd girtine hûn ê çi bibêjin em peyama we bipêxin. Em wek gelê Efrînê em da ketine kolana em dewletê Tirk re baş dibêjin em dibêjin em wenêlin û rehet di dendir di Efrînê de Efrînê Efrînî heye gelê Kurd e em nêlin naxwaz em nêlin hûn tê de jiyan bikin û rehet tê de razên. Em wek malbatê şehîda em ê ser piya bin, em soz didin em ê cihê ku hatine dagirkirin em ê rizgar bikin. Ne got tu dara rakî qutkî darê zeytûne, ne got tu me goçber bikî destî zorê bi 72 teyara em tu dara ji we natirsin. Em tu dara ji we natirsin. Em dibên em ser piya ne em soz didin şehîda Rêber Apo, xelkê Efrînê û çiqas mukawên in dondir Şehba û Efrînê de û seranserê Rojava kar û xebat dike em soz didin em venagerin gavekî şûnda navêjin em soz didin em vegerin Efrîna xwe. Temam? Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja ev jî peyam û helwesta koçberên Efrîna dagirkirî ye. Wan şax û şitlên zeytûnê hilgirtine. Wêneyên zarokên xwe yên şehîd yên ku di heyama 58 rojan de li Efrîna dagirkirî berxwedaneke dîrokî meşandin û ji bona parastina warê zeytûnan, ji bona parastina axa bi rûmet carê xwe feda kirin, ji bona dilsoziya bi şehîdan re. Wan wêneyên zarokên xwe yên şehîd wergirtine û di heman demê de şitlê zeytûnan. Eger em hewl bidin peyamên zêdetir werbigirin ji bona şeşemîn salvek eger Eger kerem bikin bêne vir. Peyamê we çi ye, helwestê we çi ye ji bo vegera li Efrînê, berxwedana we tevî ew qas zor û zehmetî dîsa hûn li ber xwe didin, her ew hêviyên we yên vegera li Efrînê zindî ne. Belê, silav û rêzê me ji hemû kesên ku temaşexan dikin re û ya din jî bi rastî jî em bi em bi rêzdarî nêzî vê gelî dibin, ev mileta berxwedêr, ev mileta ku mûra xwe li dîrokê xistiye ji bo berxwedana serdemê. Di qonaxa yekemîn de û her wiha heya vê kêliyê jî di qonaxa duyemîn de her berxwedana xwe dewam dike. Em di sêrê de jî em di şexsa Şehîd Karkir Êriş de em wî bi bîr tînin û hemû şehîdên Tevgera Azadiyê bi bîr tînin, hemû cangoriyên azadiyê. Îro ev berxwedana vê gelî, îro ev peyama ku vê mileta vê gela ku ku ji her kesî re rê dike, Ew misûgeriya vegera Efrînê ye ji ber ku vê miletî ji xwe re berxwedan li ser axa Şehbayê esas girt. Dikanî ku bervê xwe bide her derê, kanî bû ku rêxistina xwe biparizê xwe carekî din komî ser hev bike bi fikr û felsefe û ramanên Rêber Apo xwedî derketina destkeftên xwe, xwedî derketina li nirxên xwe. Serkeftin jî yê para me bê. Gelek spas temaşevanê hêja ev jî helwestên koçberên Efrînê dagirkirine rêveberiya xweser e. Helwesta wan aşkere ye û dibêjin heta vegera li Efrînê, heta rizgarkirina herêmên dagirkirî, heta pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew ê her li ber xwe bidin, her têbikoşin. Di nava 58 rojên berxwedana serdemê de bi sedan şervanên azadiyê canê xwe feda kirin. Ji Avesta Xabûran bigire heta bi Barînan, heta bi Şehîd Karkeran ji bona parastina warê zeytûnê, ji bona Parastina destkeftên şoreşê ji bona mayîndekirina van destkeftên şoreşê yên ku bi bîrdozî û ramanên Rêber Apo hatine avakirin, berxwedaneke dîrokî meşandin. Tevî ev şeş sal in koçberên Efrîna dagirkirî ji Efrînê dûr in, lê helwesta wan, peyama wan, sekna wan ya li hemberî êrîşên dagirkeriyê aşkere ye. Ew dibêjin ew ê li ber xwe bidin. Çiqas şal jî di ser re derbas bibin. Lê ji bo vegera li Efrînê, lê ji bo vegera li Efrînê ew ê her li ber xwe bidin. Em ê hewl bidin peyam û em ê hewl bidin peyam û helwestên zêdetir û peyama we ji bûna şeşemîn salvegera destpêkirina êrîşên dagirkeriyên dijî Efrînê çi ye? Berxwedana we ji bo vegera li Efrînê hûn ê ji îro û şinva têkoşîn û berxwedaneke çawa bimeşînin? Em weke gelê ku bi darê zorê hatin koçberkirin ji Efrîna xwe yê rengîn, em ê soza xwe dubare bikin ji Efrînê re. Di salvegera şeşemîn ya koçberina me ji Efrînê, em ê bêjin ji dagirkeriya dewleta Tirk re, dagirkeriya faşîst, ji hevalbendên wê re em ê bêjin hûn çiqas hewl bidin, hûn çiqas bikin, Hûn çiqas pêlanin xwe zêde bikin li seranserî Efrîn û gelên Efrînê, win ê her tim bi bin bikevin. Ji ber ev gelê bi koka xwe ve hatiye girêdan, her tim soza xwe dubare dike, bi meşên xwe, bi berxwedana xwe li Şehba, li Şêrawa, li Tel Rifat, li giştî seranserî cografiya Şehba berxwedaniya xwe her tim zêde dike û ê bêje ji we re. Tu carî di Efrînê de win namînin, tu carî Efrîn ji we re namîne. Her tim win koka darê zeytûnê jî hil dikin û ji xwe re dibin. Lê ev kok jî bi we re dibêje em ê vegerin Efrîna xwe û em ê bi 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 xwînê jî bi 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 hev bi he bi hevdîtin jî em ê vegerin Efrîna xwe û em ê bi bi rêzgarkirina Efrînê we hilweşînin. Gelek spas temaşevanên hêja. Ev koçberên Efrînê dagirkirî ne li vê qadê kom bûne soza xwe nû dikin. Dibêjin ew ê ji bo vegera li Efrînê têbikoşin, ji bo vegera li Efrînê li ber xwe bidin. Tevî ku ew şeş sal in ew ji Efrînê dûr in, lê weke hûn dibînin şixlên zeytûnan, şiqlên zeytûnan hilgirtine, wêneyên zarokên xwe yên şehîd hilgirtine. Ew zarokên ku di oxira parastina wan de canê xwe feda kin em ê li vê derê. Em li vir hewl bidin peyamên zêdetir jî werbigirin temaşevanên hêja. Eger hûn kerem bikin bêne ber kamîreyê. Îro şeşemîn salvegera destpêkirina êrişên li dijî Efrînê. Hûn li vê derê ji bo vegera li Efrînê berxwedaneke çawa dimeşînin? Ji îro û şûn ve hûn ê berxwedan û têkoşîneke çawa bimeşînin? Salê şeşê dere salê heftê ye. Gelê me bi sedhezara Penaber bûye li Şehbayê û êşekê û zulmê û hîsarê ê di alî him ji alî nîzamê Sûrî him ji alî Tirka qesf yewmî lê ti cara gelê me gavê ji hûn navê de navê ji bo zane ba hedefê ê berjewendiyê kapîtalîzmê em ji Efrîn koçber bibin lê em ê berxwe bidin heya em diftilin Efrînê ê di diyê Kesê li Efrîn dimîneyî heva salê heftê ye. Hew jî rasta êşkenca û rasta yanî întîhaketa tê ye û rojane teges tê kuştine. Ji bo wê bêdengiya mujtema duwelî li hember va tiştî areke ji war e. Ji bo wê gereke sazê sozî navnetewî ber çav bigirin êşekê Efrînî ya heva teges salê heftê ye û ti carî em gavê ji hûn de çenakin em ê Efrîn rizgar bikin. Ke ne bi alî siyasî be, alî eskerî be, em berxwe em ê berxwe bidin heta bi dawiyê. Spas. Erê temaşevan hêja ev helwesta koçberên Efrînê ye. Tevî ku şeş sal in ew koçberê Efrînê bûne lê dîsa dewleta Tirk a dagirker bi awayekî rojane kantona Şabayê topbaran û bombebaran dike. Her wisa di van çend salên dawiyê de hikûmeta Şamê jî bi armanca koçberkirina gelê Efrînê û dûrxistina wan ya ji doza wan dorpêçeke dijwar li dijî wan disepîne. Lê her ew li vê derê ne bi hêviya vegera li Efrînê. Her ew li ber xwe didin. Her ew asta têkoşîn û berxwedaniyê bilindtir û û mezintir dikin. Ew dibêjin heta vegera li Efrînê. Nizanim eger em peyam û helwestên zêdetir werbigirin eger kerem bikin bên ber kamîreyê em peyam û helwestên we yê li hemberî şeşemîn salvegera destpêkirina êrîşên dewleta Tirkiyê li dijî Efrînê werbigirin. Ji îro çûn va hûn ê berxwedaneke çawa, têkoşîneke çawa bidin meşandin? Em îro Kerem bikin ber kamîreyê, ji îro çûn va hûn ê berxwedan û têkoşîneke çawa bimeşînin ji bo vegera li Efrînê? Hero em çalakî derketine ji ber hero şeş sal ne êrîşî Efrînê kirine. 58 roja berxwedan hero tekuşîn li ber wê ye. İnşallah em ê hemû her demê em ê berxwe bidin heta em vedigerin Efrînê. Gelek spas berxwedan jiyan. Temaşevanê nêja piştî dagirkirina Efrînê jî piştî ku dewleta Tirk a dagirker Efrîn dagir kir vê carê bi awayekî dijwar dest bi guhertina demografiya Efrînê dike. Ji xwezaya Efrînê bigire talan dike. Di heman demê de. Heta jinan, zarokan, temenmezinan direvîne, wan êşkence dike, wan dikuje. Li Efrîna dagirkirî jî bi awayekî pir dijwar dewleta Tirk a dagirkirî çeteyên wê piştî dagirkirinê êdî dest bi qirkirina herêmê kiriye. Di heman demê de temaşevanên hêja dewleta Tirk a dagirker tevahî cûreyê binpêkirina li dijî Efrînê dimeşîne. Ev koçberên Efrînî yên ku bi darê zorê ji warê xwe koçber bûn, piştî berxwedana 58 rojan, piştî ku di Efrînê de di heyama 58 rojan de berxwedaneke dîrokî meşandin, berxwedaneke destaneyî meşandin, kîlî bi kîlî li kêleka Rêveberiya Xweser rawestiyan. Di enî û sengerên herî pêş de cihê xwe girtin. Ji dagirkeriyê re gotin, Hûn ê tu carî nekaribin me ji doza me bi dûr bixin. Bi taybetî ew dayikên Efrînî di di pêvajoya berxwedana serdemê û heta niha de jî ew dayikên Efrînî yên ku bi dilekî şewat digotin, Em dikarin bê zarok bijîn, em amade ne zarokên me şehîd bikevin, lê em nikarin bê darê zeytûnan, em nikarin bê Efrînê bê çiyayê Kurmênc bijîn. Her ew bi wê hêviyê îro ev şeş sal in bi hêviya vegera li Efrînê, bi hêviya misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û rizgarkirina herêmên dagirkirî li ber xwe didin. Li vê derê dirûşmeyan berz dikin. Dirûşmeyên Bijî Berxwedana Serdemê, Efrînê em ê li te vegerin, em Tu carî te ji bîra nakin, em ê di demeke nêzîk de li te vegerin. Em vê derê dirûşmên wisa berz dikin. Her wisa şaxên zeytûnan, ew zeytûnên wan yên, ew darên wan yên zeytûnan ku li hala Efrîna dagirkirî mane, di bin destê çeteyên dewleta Tirk a dagirker de ne. Darên wan dibirin, xwezaya wan talan dikin, lê wan dîsa her şaxên zeytûnan hildane. Wêneyên şehîdan, wêneyên zarokên wan yên ku di Efrînê de şehîd bûne hildane û tekeziyê li ser wê yekê dikin ku ew ê di demeke nêzîk de li Efrînê vegerin. Dibêjin bi ev sekin û bi ev peyama xwe em ê li Efrînê vegerin. Temaşevanên êja aniha jî ji bo bîranîna cangorî û şehîdên azadiyê deqeyekê rêzgirtin hatiye destpêkirin. Temaşevanên hêja bi gelê ku di heyama 58 rojan de li ber xwe dayî li Efrînê tevî ew qas balafirên dewleta Tirk ve ker tevî ew qas teknîkan di heyama 58 rojan de berxwedaniyeke dîrokî berxwedaneke mezin raber dike. Her bi wê sozê ne, her bi wê peyamê ne, her bi wê helwestê ne. Dibêjin em ê dîsa bi fedekariyên mezin, bi dayîna berdêlên giranbuha em ê Efrînê rizgar bikin. Ew wê yekê bi aşkerayî dibêjin em ê tu carî nehêlin ku dewleta Tirk a dagirker li Efrînê bimîne. Dibêjin ew ê Efrînê rizgar bikin û careke din jî li warê xwe vegerin. Temaşevanên hêja anha bi giştî li vê derê rewş wisa bi vî awayî bi rê ve diçe. Koçberên Efrînê ne yên ku ev heyama şeş salan e li kantona Şehbayê dimînin, piştî dagirkirina Efrînê û li vê derê tevî êrîş û topbaranên berdewam ên dewleta Tirk a dagirker, her wisa dorpêça giran a hikûmeta Şamê jî ku di van çend salên dawiyê de li dijî wan bi awayekî dijwar sepandiye, dîsa li ber xwe didin, hêviyên wan yên vegera li Efrînê, hêviyên wan yên rizgarkirina Efrînê û herêmên dagirkirî û û pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo her dem zindî ne. Wekî darên zeytûnan her dem şax vedidin. Ew jî li vê derê li vê qadê bi awayekî aşkere, bi awayekî berztir ew ê peyama xwe didin xuyakirin, ew ê helwesta xwe didin xuyakirin ku Çi qasî ev şeş sal derbas bûne, ew ji Efrînê dûr in, lê ev sekna wan, ev helwesta wan, ew dibêjin ev sekn û helwesta me dê me li Efrînê vegerîne. Temaşevanên ê jana koçberên Efrînê li vê derê kom bûne. Ana jî axaftin têne kirin, taybetî li ser navê Meclîsa Malbatên Şehîdan. Di seknekî wisa de gelê me yê Efrînê yê berxwedêr, gelê Rêber Apo, gelê ku. Çû pa şehîdê xwe bû. Her wiha bi perspektîv û telîmatê Rêberiya xwe tevdigerî. Her wiha gelê ku hatiye binavkirin gelê Rêber Apo bi navê we hemiya, bi navê hemû malbatên şehîdan. Em silavê we ji vir hetanî bi Îmralî ji Rêber Apo re dişînin. Em dibêjin Rêberê min, Serokê min, gava ku te digot gelê Efrînê gelê min e, a îro carekî din hemî gelê Efrînê. Li çavkaniya berxwedanê li Şehbayê carekî din silavên xwe ji te re bi rê dike. Bi navê we hemiya taybet bi navê Meclîsa Malbata Şehîda. Ji ber ku li her deverekî Efrînê, li her çiyakî Efrînê, li ber her kevirekî Efrînê me şehîdan daye di berxwedaniya me serdemê de. Lewra Kevirê Kar, Çiyayê Hawarê, Çiyayê Gir, Deşta Hemamê, Çiyayê Lêlûnê, Nebî Horî, Çiyayê Şêxorzê, Çiyayê Qestelê, hemû navçeyên we, navçeyên Efrînê em silav dikin û em dibên a îro gel li pê we ye. Wê.